baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo ye, Endezyar Ehmed Uko wê ji Swêd me re be. Dema te xweş be birêz Ehmed, tu bi xêr hatiye bernameya me. Tu sax be serçava xweşka selam. Destpêkê pîroz be bawername û serkeftina te bi hêviya serkeftinên din Ehmed. Wey tu sax be Rebbê Xwedê ji te razî be. Spas. Em dixwazin tu hinekî bi kurtasî tu behsa jiyana xwe bikî li Sûrî bi taybet bajarê xwe Qamişlo. Temam. Ez Ehmed Ukko me ji taxa Siyahî. Ez mihendisa bitrol xelas kir Camia Furat li Dêrizorê. 2014 ez xericîm min xelas kir. Piştî min xelas kir min di cim'eya nerîn de ez min kar kir. Taban karê ê tew'î min karê tew'î kir. Em bi Bernamec el-Exzê el-Alemî re bûn. Me musaedat dida Evtara Xerbî û Kornîş. Baş e. Û 2015 ez derketim Swêd. Berî ku em behsa 2015 bikin derketina te li Swêd, tu dibêje hûn derçûne ji zanîngeha Furatê li Dêrê. Tu karê endezyarî we kiriye li Sûrî? Ewa han av av Furat bû taban me gelek zehmet bûn dît piştî herba Sûrî. Belê. Ez sala siya bûm em neqilîn Hesekê. Me gelek zehmet bûn dît muhaderê me sekinîn me dîstans me xwend bê muhadere bes me xwend em çûn fehsa. Taban me gelek fêde me ji xwendina xwe nekir wek ku me dixwest û karê emelî jî tê tune bû bes elhemdullah derbas bû. Belê. We ji 2015 we biryar da ku hûn berê xwe bidin koçberiyê, berê xwe bidin Swêd. Wek xortekî penaber, koçber, xwendevan, zehmetiyê koçberiyê çi bûn? Zehmetiyê destpêkê çi bûn Ehmed? Taban ez bîstê heyva 11 2015 ez giham Swêd û taban ziman zehmetiya herî ewil ji her penaber e. Ziman gelek ziman mifta her beledê nih mero hereyê. Belê. Me gelek zehmet bûn dît îqama min tune bû. Taban wek heme xelkê gihatin vir ne îqame hebû ne me nekarîbû ez herim dibistana ziman, me nekarîbû îş kiriba, me nekarîbû tiştek kiriba. Bes me ew wextê han me me îstîfade jê kir. Me heftiya ewil ez giyam Swêd ez belişîm karê ziman, me ez ziman ji xwe re elimîm tenê li malê ser riya YouTubeê û ev grûpatê Facebook û piştî salekê me îqame stend. Bes wek miştergo zehmetiya a herî mezin ziman e. Belê tu tenê bû Ehmed ya kesî alîkariya te kir? Walla tenê bûm wextê ziman bes taban grûpatê Facebook hebûn evê kevin hebûn yanî alîm alîkariya me dikirin gramatîk tu çilo bixwînî tu çilo xwe xwe fêr bike ji bo ziman sefhatê kanalê YouTubeê hebûn gelek baş bûn bi îngilîzî û bi swêdî ji te re şerh dikir bes kesek alî min nekir. Belê. Piştî fêrbûna zimanê Swêdî û Îngilîzî we berê xwe da çi? We berê xwe da çi xwendinê û çi karî? Taban wexta min îqame stend ez min dest bi medresa ziman kir. Min sê heyvat xelas kir bima eno min li malê ji xwe dixwend. Piştî wê belediya ew bajarê Gizlê hatin cem me. Got bima eno te ziman zû xelas kir em dixwazin tu bibe kontakt neqeba ehlê Sûrî ev ê bi zimanê Kurdî û Erebî diştexilin û neqeba belediyê ji bo te alîkarî bike. Taban ew kar ew jî tew'î bû. Ez çar heyva cem wan mam û dûra jî min ev merahilê gelek zehmet xwend ji bo mero karibe têkeve cam'a li'enno hedefek me hebû enno ez macistêr ji xwe re bixwînim. Baş e, te karê te wek wergerê bû, wergera zimanê Kurdî û Erebî bû? Na en meselen ev ê problema wî hebû, ev ê nikarîbû ziman ştexilî ba. Ez diçûm wek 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 mutercim û wek alîkar jî me alîkariya wa dikir ez bi wa rûniştim di di muqabelê wa bi komunê re mişkilê xwe digotin min ji war digot ev mişkila wilo ye wilo ye em karin wilo hel bikin. Yanî dikaribê wek mutercim ez dişixulîm. Baş e. Taban Em ê karê bên tew'ê wek min got. Baş e. Em ê bên ev dema dawî hûn nameya master we wergirt. Ez dixwazim tu behsa vê nameyê bike. Li ser çi bû naveroka wê na çi bû girîngiya vê namê li welatê Swêdê. Tamam, ev mastera me ser teknolojiya emeliyat û enzîma taqa mutecedîda bû. Taban piştî ez hatim Swêd û ew hendesa petrol min zanîbû ebeden alî min nake. Leenû petrol li Swêd tune. Ev tiştê herî nêzîk jê re taqa mutecedîdê bû. Min ser beled xwend û hedefa wê 2040 bibe sed sedî întaca elektrîkê ji taqa mutecedîd. Û gelek xelk dixwestin di vî mecalî de û teban ez jî belişîm vê riya zehmet ewel şî îngilîzî lazim bû îngilîziya ay ma yuadil TOEFL lazim bû ez muttar bûm swêdî û îngilîzî her du bi hev re bixwînim teban îngilîziya min î sûrî ne gelek baş bû me her du bi hev dûr xwendin heta 2018 min xelas kir û 2018 de îca Min kursiya cama ji xwe re ez ji xwe re geriyam û kursîk ji min re derket. Pir baş e, tu her serkeftî be Ehmed. Wey, sax be. Di nav Kurdê Rojavayê Kurdistanê hûn çend hene ku ev bawernameyên bilind wergirtine li welatê Swêd? Di warê endezyarî. Ji nahî gelek hene, gelek xort hene maşallah dişixulin bes lilesef Kurdê me ez kêm dibînim. Grûpek ser Facebook heye muhend. Muhendisê ê Sûrî hemû tê de ne, ê Kurd hindik tê de ne. Gelek ji wan mas macistêr naxwînin tirsa wa zimanê îngilîzî ye. Leenno not sedî ji beramicê macistêr li Swêd bi zimanê îngilîzî ye. Gelek ji wan berî xwe didin kar. Yani çi kar bi di ji xwe di kar dikin welew eno cam'a xelas kirine muhendis xel yani muhendisin cam'a xelas kirine Sûrî. Ji bo wilo hege dengê me her wa ez bi hêvî me jê netirsin tiştek mustehîl tune ew jî xwe bitewirînin zimanê îngilîzî fêr bibin leenno zimanek alemî wê ji war lazim bi di musteqbelê wa de û têkevin cam'a de û ez tenê ez tenê kurd bûm di vê beramica han de. Baş e. Hestê te çi bûn wek kurdekî yekemîn kurdê Rojavayê Kurdistanê ku vê bawernameyê werdigire li welatek Ewropî li Swêd? Rastî ne xweş bû ge ez Kurdê tenê bûm min dixwest hevalê min jî hebin em hevdû deam bikin. Bes xweş bû ino hedefek me heye belkî musteqbel ez karim tiştek ji Qamişlor bikim û ji bo wilo meşrû'ê texeruc jî ser ino ez mezreak şemsî li Qamişlo çêkim 150 megawatt zaid em elektrîkê ji nufayata çêkin. Bes lilesef cam'a refd kir ku ku ev masderê tijmer bîne îdara zatî ev masder ceme ne mewsûq e. Lilesef ku lazim tij wîzara wîzaratê Sûrî ê Şamê bîne û min ew tişt gelek zehmet bûn ji min re ez melûmata bînim. Rabû me min tiştek nêzîk stend min nefsa mewdû stend bes li mentiqa Zehlê qeda Zehlê Libnanê min stend bîme eno ew jî mentiqak zîraî ye wek wek Cezîrê. Û me ev meşrû'ê xwe tê çêkir. Baş e. Nerîna mamosteyên te li ser te çi bûn Ehmed? Kêfa wa dihat digot tu nû hatî Swêd te zû fêrî ziman bû û hedefek te heye baş e. Kêfa wa gelek hat qedrê min digirtin û digot em dixwazin gelek din wek te nû têkevin va cam'ata. Teb'an ehlê Helebê û Şamê gelek di cam'a de hebûn. Bes ehlê Cezîrê lilesef min kêm didît. Bes ewana digo Kurd zanibûn Kurd kî ne, kêfa wa dihat û qedrê min digirtin. Pir baş e. Di warê xwendin û pisporiya we de gavên ku te avêtine. Dikare çi bike bi vê mastera xwe? Mastera min teban wek wek di meşrû'ê texeruc berî meşrû'ê texeruc mastera min ser Tê çilo înbîasatê kerbon kêm bike ji bo texeyuratê menax. Tê çilo taqa şemsî, taqet riyah, taqet emwac ev taqatê ev ê gi musteqbel Îttîhad el Ewropî ev hedefa wayê gi di musteqbel di va taqa. Bikin mesderek esasî di întaca elektrîkê de û tu zanî ana problem çêbûyî ji bo ew xaza Rûsî û ana bêtir tê dişixulin. Ji bo xwendina me gî ser vî tiştî bû û xaseten ser bîa û tê çilo sî înbiasatê kerbon kêm bikin. Baş e. Em ê behsa karê te ê kompaniyê bikin lê piştî navberekê kurt. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me Endezyar Ehmed Uko ji Swêdin me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Ehmed. Sax û ser çava xwişka selam. Em ê bên li ser karê te di kompaniya Swêdî de ew çi kar e û tu çi dike? Dixwazim tu hinekî behsa vî karê xwe bike. Taban berî berî cam aşmir derkeve me ez kar geriyam ev karê eqdek muhedded ji mir derket inu bes çar heyv û nîv ez min kar kir tê de kêfa we gelek ji mir hat û xaseten wexta kursî cam ji mir derket zanîbûn inu ez ê master di taqa bişixulim û ew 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 tiştê han ji war lazim bû. Piştî eqda min xelas bû ew şerîka taqayê navê Vattenfall di yanî şerîka a herî mezin di Swêd de ye û firûê wê di Brîtanya, li Swêsra, li Almanya heye. Şerîka gelek mezin e. Piştî min eqda min xelas bû mudîr hat cem min got ez dixwazim eqdek nû salekê bidim te hege tu bixwazî ji xwe re bixwî û bişixul di nefs el weqt. Min got temam. Îcar ji bo wilo ez mudter bûm xwendina xwe ji du sala bikim sê sala min madê xwe kêm daxist ji bo ev şixul ji dest min nere û ji 2019 ez belişîm camia û berî heftîkê min xelas kir û di ber re ev hersî salana ez ji xwe re saeta cem wa dişixulîm. Belê tu wek rêveber û wek berpirsê vê kompaniyê ye. Û ez di mecalê taqa şemsiyê dişixulîm. Ewe şî meşarî'ê biçûk ez dişixulîm. Ev ê taqa şemsiyê li malê datanîn. Piştî 2021 îca eqda min kirin meşarî'ê mutewessit jî taqa şemsiyê li şerîkata û li mala meşarî'ê biçûk û mutewessit zaid elektrîk li meşarî'ê mutewessit. Baş e. Ehmed tu yekemîn e carek din tu kurd li vê kompaniyê yan kurdin di jî hene di vê kompaniyê de? Na ez yekemîn im. Hene ji Libnanê hene, ji Helebê hene, ji Sûrî ji Helebê xaseten çend heb hene, ji Şamê hene bes ez tenê kurd im. Gelo ev ev kar û ev xwendin a taqa zehmet e ku kes berê xwe nade yan çawa? Yan ji ber çi? Rastî tiştek sehil tune bes tiştek mustehîl jî tune. Wek mişter got tirsa xortê me bi zimanê îngilîzî ye. Leno wek mişter got macistêr hemû bi zimanê îngilîzî ye li vir. Ana wek Almanya û li Nêmsa macistêratê wa bi zimanê wan in, bi zimanê almanî û nêmsawî fe gelek ew tirs tune. Bes li vir ew tirs cem wa heye. Ji bo ez bi hêvî me vê tirsê ji dilê xwe bavên û têkevin macistêr de fe'len wê gelekî fêde bikin. Û ji war baş û ji misteqbelê war baş. Belê. Em bêjin çi li rex Ehmed çi ciyawaz, îxtîlaf hebû hetanî gihişt vê serkeftinê? Çi li cem te peyde dibû? Min ji te fêm nekir îxtîlaf ser çi yanî? Yanî çi cem te peyde bû heya tu giya vê serkeftinê? Gelo hezkirina te ji xwendinê rê yan israra te bû yan çi cem te peyde bû heya tu giya vê serkeftinê? Taban hîn ez biçûk bûm hilmê min ez magistêr bixwînim bes wî çaxî ebeden teweqû nedikir ez derkevim Ewropa ez magistêr bixwînim tu zanî bi pera bû bes wexta ez giyan vir min dît firsetek gelek baş e bîma eno hikûmet gelek alî me ro dikin dema madî dema manewî alî me ro dikin û min dît ev firsetek dehebî ye ge ez magistêra xwe bixwînim û hilmê xwe biheqiqînim xewna xwe. Taban îrade, tesmîm eva gelek dirorî ye. Fetra ewil îhbat meror çêdibe ji bo ziman, zimanê zimanê akademî gelek zehmet e. Bes wexta ku mero tişkî bixwaze, mero tişkî têxe serê xwe, mero xelas dike. Ja beş bolo îradet û tesmîm hemdullah cem hebû, dama ehl cem hebû, dama dektorê min cam'a cem hebû bima eno ez Sûrî bûm, ez nehatibûm vî beledî û dama hikûmeta Swêdî hebû, biz ev korşatê ziman hemû mecanî bûn, macistêr bi xwe mecanî bû, me'el ilm ehlê Hind ê Asya ê Efrîqya tên ev vê korşa macistêr dixwînin. 24,000 euro didin heta dixwînin. Ê min ji mir belaş bû bima nû ez îqama Swêdî bi min re bû. Ev tişt giş hiştin ez bibînim firsetek dehe bîye ge ez xewna xwe biheqixîm. Pir baş e. Ji bo demên bê çi projeyên te hene, çi di bala we de hîna heye ku hûn lêkolîna li ser çêkin? Ev projeyê di bala min de ez tiştek di musteqbel de li Qamişlo Cezîrê çêkim wek meşrû'ê min texeruc rîsala macistêr nifayatê ê 300,000 kesî mero bike elektrîk bedela ki mero bişewitîne di tebî'a de û edrarê wênî ser ser tebî'a û ser xelkê gelek hene. Taban ez dixwazim tişkî mumasil li cem xwe çêkim li bajarê xwe li Qamişlo em meheta hadim la hewaî çêkin intac الكهرباء من النفايات المنزلية خاصة نفايات عضوي ê xwarinê wana ev nifayatana dibin kehrebe wexta ku mero mufailkî biyolojî datîne û kehrebê mero xaza heyewî mero xaza mustedam intac dike û ji wê xaza mustedam mero kare kehrebê intac bike û taban di ber re muntecek sanewî heye semad û ew semad wê taban gelek alîkariya muzari'ê me di mentiqa me dibikin û bi nefs el-weqt ew ew nifayatê ew zibala ji mala derdikeve dikare îstîfadê jê bike û bi nefs el-weqt tê kehrebê jî ji millet re bîne û bi nefs el-weqt tê semada jî ji muzari'a re bîne. Ev meşrû'ek musteqbelî wilo inşallah di serê min de ye ge de'm ge de'm hebe ji ji taban ya hikûmeta Sûrî ya ji îdara zatî bi musteqbel. Wexta ku bira bixwazin tiştek wilo çêkin ev hedefê min e musteqbelî. Pir baş e ev proje di Rojava de. Lê projeyên te xwendina te gelo tu dixwaze xwendina xwe ya doktora berdewam bike? Ez dibînim bes e ez gelek teebîm rastî. Xaseten di ziman de di macistêr de berî wê jî li Sûriyê me me gelek zehmet bûn dît xwendina xwe de. Haliyen ez doktora nafikirim ez ez xwe bitewirînim di zimanê Swêdî bêtir, zimanê Îngilîzî jî xwe bêtir fêr bikim. Ez ê ez ê ev be ev programê ev ê ê ji bo muhendisa ez ê xwe bêtir xwe bielmînim. Yani taban insan lazim tumuh tumuha wî heddek jêr tune be. Bes doktora ez ana tê nafikirim. Belê tu qala te endezyara kir, qala muhendisîna kir li Swêd hûn nafikirin nara min go win komeleyekê ya sandîkeyekê vekin ji bo endezyarê Rojavayê Kurdistanê? Wan bi hevdu re alîkar bin neqabakê? Ez bi hêvî me bes kêm in rastî û kontakt jî tune. Kontakt gelek kêm e. Grûpek heye a hendezyarê Kurd bes bi şekil am e ser Facebookê li Almanya li Nêmsa pirrê wan li Almanya ne. Bes li Swêd gelek kêm in û ez li vir geleka Kurd nas nakim rastî ku ino ku bixwazin tiştek wilo çêkin. Bileks grûpek heye ehlê Sûrî bi şekil am tê de ne û not 95 ji wa Şamî û Helebî û ehlê sahil in. Belê. Tu behsa Rojava kir li Rojava zanîngehê Kurdî çêbûne, gelo di bala we de heye ku hûn serdana Rojava bikin û di zanîngehê wêna de karê xwe berdewam bikin? Taban wek min ji te re got tiştek musteqbel hebe çi alîkarî tiştê ez karibim ez karim bikim taban wek dibê bi erebî dibê îd wehdê ma bitisefiq lazim çend muhendis çend xebîr giş alî hev bikin gi projeyê baş li Qamişlo çêkin di camiatê ev ê îdara zatî ya ê Sûrî inu va beramicê taqa mutecedîda têxênê li inu taqa mutecedîda a musteqbel e taqa rokê gelekî li Qamişlo heye yanî gelkî baş e 200 saet her heyvê taqa şemsî li wir heye taqa a heyewî li wir heye gelek mecalê taqa mustedam li wir heye bes lilesef ev programana wana hîn tune ne li wir. Belê. Wan bi hêvîn ji bo li va programa têkin têkin dibistana têkin zanengeha. Ehmed ji bo Kurdê ku berê xwe bidin xwendina vî beşî tu çi şîreta li wan dike? Ez ji war bi bixwînim tiştek mustehîl tune. Xwendina beşê ku te xwendiye endezyara teknolojî. Belê. A teknolojî taban ev ev musteqbel e. Wek min ji te got musteqbel nema ji nifit û xaz re ye musteqbel ji taqa bedîlê re ye bi sebeb el rarê ev mewadî'ê alemî dibe qezan bûyî mewdû'ek alemî înhîbas herarî ji bo wilo ev musteqbel e êk bixwîne wê musteqbelî gelkî baş be û ez taliya bernamayê karim îmêla xwe bidim te ey yek çi musaedê bixwaze ge muhaderat ge çilo xwe bisecilîne cam'a li Swêd ez karim alîkariya wê bikim û ez bi hêvî min gelek berî xwe bidin macistêr her yek û di mecalê xwe de ê hendesa taqa li Sûrî xwendibe ya a kehrebê ez ez bi hêvî me gi karibi kontaktan bike û giz alî wî kim û got hedefek wî hebe û macistêr bikemilîne le ino rastî şehada Sûrî li vir ne hêjayî tiştî mero rastî biştexile. Belê. Ev ji aliyê xwendinê ji bo tevahiya ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê tu çi ji wan re dibêje? Tu çi şîreta li wan dike? Ez ji wan dibêjim bera jê hatî bin, bera ino Kurd bi nav û deng bin li vir kêfa mero ez kêfam tê ez ey Kurd bînim çi încaz kir bi gelek kêfam tê ez bi hêvî min giş bera xewnên wa hebin hedefê wan ê mezin hebin em karin em ne kêmî Ewropiyan e bes lilesef li wir wed'ê me ne wek wed'ê Ewropiya bû bes wexta em hatin vir hemî de'm heye de'ma madî heye de'ma manewî heye karin ku wexta bixwazin karin karin bigên xewnê xwe karin tiştek mezin bikin û em dibihîzin yanî her her fetrakê ve ev kurd ev tişt kirî û ev tişt kirî gelekê fametê em bihêvînê gelektir bibin. Belê. Peyama Ehmed Uko gotinik em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Gotina talî wek mişter got ez bi hêvî me hemû berî xwe bidin xwendinê gelek hene çi karî din taban kar neeybe bes ka ev xaseten ev hendesiyarê ev ê gil welat xwendibin gil hatine vir û hemî şehada xwe wek wek dibê şewitandine ez bi hêvî min ji xwe re tişkî bikin şehada xwe biedilînin bikin şehada Ewropî taban ya tiştek neh bixwînin li vir ji destpêkê û ya gi macistêr bixwînin ji bo şehada Ewropî û karibin xwe bitewirînin karibin tiştekî ji ji beledê gihatinê jêr tişkî bikin û karin belkî ji musteqbel re ji Qamişlo re û ji Cezîrê re bikin Rojava. Gelek spas ji bo te Ehmed Guru tu bû mêvanê me serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Oy sax bi Rebbî sax bi ji we re. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînin we demek xweş mar derbas kirin spasiya mêvanê xwe dikim Endezyar Ehmed Uko ku ji Swêd ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimînin keyf û xweşî.